buharê de dixwaze çavê her kesî bo xwe rakêşe. Festîvala Buhara Duhokê ji aliyê Kirtê taybet ve hatil darxistin û wê heftiyekê vekêşe. Em hewl dem gerana van jora vîstevala xoşiyekê bo xelkê Duhokê em çêkeyn wekî vîstevala Buhara Duhokê li baxçê xaringeha Woodhouse me hatiye geran û înşallah dê berdewam bîn gerana van jora vîstevala. Nûşîn pêşmerge di bêhinvedana de karê xwe yê hunerî bêrdewam dike. Jiyan divê berdewam be ji ber got keyf û şahî nebe jiyan berdewam nabe ji ber got Kurdê me gelek hêjan e got huner bê kirin got şahî bê nekirin got keyf û xweşî derbas bikin ji loma ez karê xwe hunerê pêktînim û ez mecalê eskerî şixul dikim fexrek ji min re got ez pêşmergem jî û bi nefs lwaqt ez karê xwe hunerî jî birêve dikim. Sala berê kêm ahengên hunerî li Duhokê hatin tomarkirin. Hunermendên li Duhokê kar dikin, bi buhara vê salê geşbînin. Huner ew jî karekî weka piştevanî ji millet re şer qeyran ew cidaye ev jî medîd erkekê me em ê bikarin pişkî jiyanê xweştir bikin, herekê xweştir bikin, keyfa xelkê em wan bikarin gernejînekî bidênî ser lêvê wa. Duwazdeh hunermend li gel Koma Azadiya Folklora Kurdî wê di Festîvala Buhara Duhokê de beşdar bin. Bajarê Duhokê bi gelî û zozan û cihê seyranan hatiye naskirin. Lê diyar dibe got buhara vê salê de êdî bi dengê hunermendan ji nava bajêr wê navdar bibe. Pêşawa behlewî Rûda Duhok.